Li navenda bajarê Kobanî rêveberiya trafîkê ji bo ajovanê nû dest bi perwerdeya ajotinê kir. Gopiştra kesên serkeftî bawernameyekê bi dest bixin ta got karibin otomobîla xwe bajon. Di perwerdê de gelek ezmûn hene. Hin ji wan yên ajotinê ne û hin ji wan jî yên mekaniîkî ne. Û li gor rêveberiya perwerdê her beşek çel rojî dewam dike. طلابê me hene em طلاب را ders xasis kirine di ders çêdibin bi royê mesela dersê me heşt û nîv jî hene saet yek jî ye mamosteyê wanî mîkanîk e dersan ser mîkanîk ser îşaratan ser ewan dide طلابê xwe hîjar mamosteyê wan makîna jî hene ê hajotinê ê qiyadê بعدî dersê xwe li vir hindir diqedînin derdikevin derva dersê xwe emelî dibin ser makîna di mamosteyê wan emelî hene. Tê zanîn got berî çend salan hejmara jinên got otomobîlan dajon pir kêm bûn. Lê tiştê nû di vê perwerdê de ne tenê mêr fêrî ajotinê dibin. Jinên Kobanî jî bi hejmareke pir derbasî vê perwerdê dibin. Got ew jî li gel mêran fêrî ajotinê dibin. هدفي من دربوسبني في دوري أول شيء بري إنه جمع قد خابو يوم كم جنون ممكن دوجوتن إنه هم دنيا إنه بعادته يدينا جنگشتي به أصله كم ممكن تباجوري ما دباجو جبوا في دربوسي في دوري بوم دوري ما پرخاشه دوري ما پنج رو بونه وارجا ششون هم دربوسي بونه هو بنا أول شيء تنبيهات أنا شو تنبيهات سر هبن شو ممنوعات هبن شو دلائل هبن پیش ما هم هو بنا برای هم در بس بوم قارماق دیدی من نزبون چیه یا شفیری ما دیسان نزبون نشاده استاندم تنه هو بنا آجوتن. Di salên borî da û di çarçoveya avakirina saziyên rêveberiya xweser gelek guhartin di civaka Kobanî da çêbûn. û jin jî gihîştin asta herî bilind di civakê da li kêlek mêran û hîro jî hewl dide derbasî karê ajovaniyê bibe. Ev yekemîn dibistana perwerdeya ajotinê li Kobanî tê vekirin û tiştê nû û balkêş di vê dibistanê da got jin jî dikarin perwerde bibin û bawernameya ajotinê bi dest bixin. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.